Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê welev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelî temaşavana zilamekî rokî diçe memleketekî li wê derê tesadüf ew hevalkî xwe yê kev neqey heftin. Belkî 15 sale 20 salek hev nedîtine. Pira kêv dikin falan ew wê derê ji hevalê xwe dibe îşe mêvanê minî. Eger dibe heyra îşem heye zatime zêve dibe kesinlikle îşe mêvanê minî te bernade. Kewha dibêje viya dibe binê sê hev şertê min hene. Tu şertê min bînî cî ez ê bim mêvanê te ya jî ez nam mêvanê te. Eger dibe heyra ser sera o ser çavara çawa qasara me hev nediye te bim mêvanê min çawa ez sê şertê te nenim ya tek emrê xwe bêjanî. Dibê şertê min ewil tê min nexê hevsê ya dibê Xwedê ji razî te çawa tê em hevsê em hevalê hevin ya dibê van müşterek bû. Dibê şertê diya tu jariyê bi min nedî xwarinê ya dibê Xwedê ji razî qîtim biguyan mêşna mark neket wala ez berê çawa bez ana jî wisa me ez jariyê çawa tê em nava xwarinê bidim te ya benî dibê van müşterek bû. Dibê şertê sisiya tiştek bi te xweş e bi min nexweş e neyne ser sofrê. Ya dibê Xwedê ji razî kam gotê her sê şertê te dibê ser çavê min. Neyse dibê mêvanê mêrek eger Xwedê çi îkram kiriye eger xwarin be meyve be çay be filan be dixwin razin serê şeveqê îdî mêrik wê here. Xatir dixwazin mezûrvan dibê filan kes dibê çiye dibê binê min sê şerta ji ter got te her sê şerta got ser çavara te yekî jî nanî çi. Kewha dibê xweyê malê şoq dibe dibê Xwedê ji razî çav nanî jî ne müştera îca min ne karê şercê kir ya xwe me bi sêv û pirteqal kirî ya xwe me tatilî kirî vesayre wala tiştê ji me hatiye müştera kir. Yani kat yani te dibê jarî îca filan çav kir. Mêrik dibe kî binê müştera got tiştek bi te xweş e bi min nexweş e neyne sofrê. Binê tawan sebiyê xwe çûçik ana hinkî sebiye hene şa gövrekin xweşikin kêfa me ji wan tê aqilî ne bi xeberdanin kes ji wan az ne feqet sebiyê te çepel bûn sebiyê te filan bûn destê xwestin wê derê ji wî destê xwestin wî re qete negohan neke te xwarinê ber me heriman din mesele yek jî ev bû te nanî çi. Êdî diya dibê müştera got kî ku tu jariyê min nedî xwarinê min tiştê ku ji me lazim bû mixwar. Te bi zora gote bi xatirê Xwedê tu ji virajînkî bixwî. Qedirê pêxember tu ji virajînkî bixwî. Xwedê ji te razî be çend loqaj bêj bî cî goşî bixwe falan. Dibê min ji bo xatirê te xwe ji bo xatirê Xweda temdariya Xweda dibê ew xwarin êdî me bo jarî yanî. Belî kapasiteka mîda meriv heye meriv dixwe û xweş jê şûnde meriv dî pê dixwe dibe jarî. Te wî jî mikir dibê. Dibê ê sisiya müştera got kî tu min nexê hevsê dibê. Hevs ne ew ku dora girtî be û kes nev neçe merd hindir dabe. Ama belî îşkî min heye wextê çûna min hat müşterak wazerim te got bi xatirê Xwedê îşe jiya xwe vir bî ya xwe 2 saeta ji te min dest sekene ez îşê xwe mam. Ev jî bû hevs yanî. Te her ser ji nanî cî. Îca gelî temaşavana ev ya hikayekî bîye ez biçûk min jî behs dikirin. Dûr pê dixe ku gerçek e ji dil e. Îca mêvanê me gava ku hatin Xwedê çi îkram kir em ji wan re îkrama xwe bikin. Em nezaketen bêjin îşev li vir be me nêrt heqeten dilê mêvanê me heye ku her em zêde eku nekin. Mêvan îca min de arada me bişkîne nabe me neşkîne îca wê ew îşa bimîne. Me xwar naxwanî em bêjin xwar em bêjin heyre kata nexwar falan nezaketen jê lazim be ê bixwe ne lazim e em zorê nedixwarinî. O sebiyê xwe çûçikê helek sebiyê me affedersin lîka wan hebe û xweda mîskin û ya filan em neyne ser sofrê yanî. Em neyne ser sofrê bira dilê mêvanê me
جوان لهفنك بي عاجز نبي أمي فاني خب خشكاني فاريبك وانت بمين انت خير وخشيدا وانت مام أمانتي خدابن